Ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîteya Navendî ya Parta Demokrata Kurdistan Sûriye de kom behsa hilmeta Parta Demokrata Kurdistan Sûriye bikin derbarê komkirina alîkariyan ji zerardîtiyên erdhejê li Cindirêsê û Efrînê ku niha bi min re ye li stûdyoyê. Silav û rêz Doktor Kawa Ezîzî. Destpêkê de eger tu behsa çawaniya birêveçûna hilmeta Parta Demokrata Kurdistan Sûriye bike. Êvar baş. Bi rastî ji roja yekê de ku ew erdhej çêbû li Kurdistana Tirkiyê, Kurdistana Sûriye, bêtir ême mintiqa Efrîn û Cindêris ke gelek zehmetî bi wan giyaşt. Ême wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û weke Nûnerayetiya Encûmena Niştimanî Kurd û Sûriye li Herêma Kurdistanê ji roja yanî rojî pêşî de me Beyan derxistin bo me xelk hanedan bo alîkariya xelkê me ke zarar ji vê erdhejê dîtine. Partî Demokratî Kurdistan Sûriye rojî duwem dest bi hilmetî xwe kir. Hilmetekî bi rastî jî cihê şanaziyê ji her hevalekî PDK-S'ê re. Hemû Qiyade û menatiq û furû û mehelliyat yanî wek em bêjin wek bi erebî dibê xeliyet nehl. Belê. Yanî şev û roj kirine yek hemû heval û dost û nas ji Zax û Dihok û Hewlêr û Silêmanî û her cihê ku kurdê me lê hebûn. Dest pê kirin alîkariya eynî yanî betanî û cil û derman û şîrê zarokan û pere kom kirin û dane hevdu. Ê elhemdulillah yanî kemiyakî gelek baş kel û pel dane hev, kemiyekî baş xwarin û şîrê zaroka û cil û berg bo xelkê kom kirin, betanî kom kirin. Û her awha kemiyekî baş pere jî kom kirin ji bo alîkariya wan xelkê me yê ku xaniya wan xerab bûne û li derve mane. Belê. Doktor Kawa Ezîzî eger tu ji me re behsa bersivdana xelkê ji banga we ya hilmeta komkirina alîkariyan ji zeredîtîn erdhejê re bike ta çi radeyê xelk bersiva wan bihêz bû derbarê komkirina alîkariyan? Wellahî muşkile ew bû ku ne bes partiya me bi vê hilmetê rabû, ne bes nûnerayetiya ENKS'ê pê rabû. Em spasiya Herêma Kurdistanê dikin û Partî Demokratî Kurdistanê, Iraq û gelê Kurdistana Iraqê bi taybet jî cenabê Serok Mesûd Berzanî û Serokatiya Herêm û Serokwezîrê Herêm bi rastî hemû gelê Kurdî Kurdistana Iraq bi hev re Helmetekî gelek mezin dan ber xwe û alîkarî kom kirin ji bo xelkê me yê Kurdistana Tirkî û xelkê me yê Kurdistana Sûrî jî. Lê ême wek hizb ême di bêtirî ême li ser mentiqa Kurdî li Sûriyê bû. Yanî kesek me vala venegeran bi rastî yanî cihê ku em gihîştinê ne bi şert çiqa da yanî alem feqîr e, alem hejar e yanî lê her kes û gor qeweta xwe da. Ême li muhim ji me re ew bû xelkê me ew hesta xelkê me ku wilo tedamunekî mezin bi wan xelkê me yî ke erd erd li cem wan heye zilzal ba wan çêbû xaniya wan xerab bû. A muhim ew bû me hişt ku ew xelkana bişe'rin ne ne tenê ne. Ne mezûl in ji dinyayê ne ku kurdan wan ji bîr kiriye. Yanî Ew lehza ku em bêjin ew kemyonê xêrxwaziya Barzanî gihîştine Efrîn, yanî bi rastî jî wek bû tiştek gelek sembolîkekî mezin. Yanî şibihî eyn ew wextê ku pêşmerge gihîştine Kobanî ji bo alîkariya Kobanî bikin wê ji DAIŞ rizgar bikin. Baş. Doktor Kawa em ê behsa vê mijarê bikin. Çawaniya yan jî hûn çawa li derbasbûna alîkariyan ji alî xêrxwaziya Barzanî bikin. Lê alîkariyên yên ku PDKS'ê kom kirîn ji çend bar hilgiran pêk tê û dê çawa werin şandin ji zerardîtiyan re? Walla yanî bi çend balgira pêk bê min ew nekiriye belam ez bawer dikim yanî zêdetirî du balgir an sê balgir hebûn ber ku me Ew kel û pel em nikarin bibin bînin mintiqa Efrîn yan jî derbasî Tirkiyê bikin. Ême me ew kel û pel didan xêrxwaziya Barzanî. Ew kel û pel me giştik di ro bi roj. Kom dikirin yanî barê sê kamyonê biçûk, du kamyonê biçûk rojane me rê dikir me dida Xêrxwaziya Barzanî, Xêrxwaziya Barzanî di riya xwe re ew ko tiştê ku me kom dikirin dibirin ji xelkê me yê digihandin xelkê me yê Efrîn û Cindêrê sonra wiha belkî diçûn Bakurê Kurdistan jî yanî. Yani Barzanî Xêrxwaziya Barzanî bi rastî rolekî gelek mezin û cihê îftîxara hemû Kurda lîst û heyanî reîsê dewleta Tirkiye û muarada Sûrî bi hev re spasiya serok û Xêrxwaziya Barzanî kirin ku bi bê ciyawazî alîkariya xelkê zerermend kirine, Kurd bin, Ereb bin, Tirk bin, muhacir bin, hewlatî bin yanî bê ferq û ciyawazî hemû tiştê ku karîbûn alîkariya wan bikin ew yek di do jî Ew alatê ku bi xwe re birin ku xelk pê înqaz dikirin ji bin kavilan derdixistin. Him li Efrîn û him li Cindêris him li Bakurê Kurdistan. Belê. Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûrê jî bi hilmeta komkirina alîkariyan ji bo zererdîtîna erdhejê re rabûbû. Eger tu behsa vê mijarê jî bike. Yanî eme jî wek nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî wek qewareyekî serbixwe siyasî eme jî eme bi hilmetekê jî em rabûn. Ême jî dawe kir ku xelk alîkariya xelkê me yê Kobanî û Efrîn bikin ew menatiqê mutedarer yanî. Bi rastî jî hinek kel û pel hatin, hinek derman hatin. Me qesa em çêkirin, li hevalê xwe em geriyan bi re pereyek jî kom kirin bela hîna me giş top nekiriye. Ez dibêjim roja duşemê em ê binerin ka Çi top bûye, ew pere jî ew ê bigihên destê lijnekî taybet li Efrîn û Cindêris ku wê li ser kesên mutederrir bêne belavkirin û soz jî danime ew ê navê wan ê ku pere jî bigihên wan nav û cedwel û her tişt wê bigihê ber destê me yanî. Belê. Ji bo şefafiyetê yanî bo ew ê. Baş. Derbarê em ê careke din vegerin behsa mijara derbaskirina alîkariyan ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bikin. Tu çawa li vê yekê dinere û dinirxîne û ta çiqasî ev pêngav giring bû ji gelê Kurd re? Bi rastî hebûna xêrxwaziya Barzanî li mentiqa Efrîn û Cindêris û li Bakurê Kurdistan yanî ne bes alîkarî bû. Yanî ew wilo hestek netewî jî bi xelkê re xuleq kir. Yanî ew hewla mezin hatibû serê xelkê, malê wan xerab bûn, Xelkê wan li bin kavila bûn, bê şûn û war bûn, birçî û tazî û li bin sermê bûn û di piştî sê roja ku xêrxwazî gihîşte wir, bi alê rengîn û bi dirûşmê Bijî Serok û Bijî Kurdistan hatin pêşiya kemyona bi rastî wilo hestek netewî bilind bi xelkê re xuliqand. Herdem yanî gazin dikirin û Kurd haya ji me nînin û ême em muhemeş in û firamoşkirî ne û nizanim çi. Lê dîtin ku ew tiştê ku ew dibêjin ne wisa ye. Hemû Kurd di gaziya wan diçûn û li serî di jî xêrxwaziya Barzanî. Bi rastî jî em bêjin yanî xelkê kul û derdê xwe ji bîr kirin wilo ruhiyen têr bûn. Ruhiyen têr bûn yanî lilesef em karin vê gotinê naxwazim bêjim lê heqîqeteke wa heqîqetê wa. Yanî ew lacê ê wê derê ê bi regez ereb yanî êrîşî kemyonan dikirin û ew em bêjin ew fesailê tundrew kemyon talan dikirin ew dikirin lê Kurd bi alê rengîn û bi dirûşmê bijî Kurdistan pêşwaziya kemyona kirin yanî birçîbûna xwe ji bîr kirin. Ew ferqa me ferq ew bû yanî alemek heye bi nameyekê çû pêşa wan kemyonan, alimekî dî heye bi nameyekî dî çû. Ew jî cihê îftîxara me ye ku miletê me hestek xwe yê netewî berz heye. Xelkek rêk û pêkê ye. Yanî ana em bêjin meselen ku biçin nav gerekê penaberên ereb ku kemyonan bixwazin alîkariyê belav bikin, êrîş dikin, tax maro dikin. Bêhn û me kurd her ke li devê deriyê xwe rûdine kemyon ber wan derbas dibe, her ke tiştê wan lazim ji wan datîne bê ku kes êrîş bike, bê ku fewda çêbibe, bê bê ew yanî. Yanî bêtir insan alemekî mundebit e, alemekî Alemek yanî hujdar hujdar. Yanî. Ne wisan miletek silûkekî wî gelekî nerm heye. Yanî bisewirîne birçî û tazî û sermayê û zarokî nexweş e, kemyon te êrîş kemyonê nake. Rûdinê heyanî ku dorayî bê û çi ihtiyacatî hebe jê re date. Belê. Doktor Kawa, hate behskirin ku xelkên Cindrêsê pêwîstiya wan bi kon heye, nexasim ku avahiyên wan yan jî malên wan hilweşiyane. PDKS'ê jî bangek belav kir ji bo komkirina konan ji xelkên Cindrêsê û Efrînê re. Ta çiqasî xelk bersiva wan ji vê yekê re hebû kon vedan yan jî kom kom kirin ji xelkên Cindrêsê û Efrînê re? Belê, piştî ku xêrxwaziya Barzanî gihîşte wir û piştî ew tewasula me jî bi hevalanê me yê ENKS û PDKS'ê re li wê mentiqê çêbû, me pirsî bêtir çi lazim e? Me ji xelkê pirsî çi bêtir ji we lazim? Gişa got kon ewil ji me re lazim ber ku xanî hedimîne û dinya sar e, kon ji me re lazim. Û bi talî bêtir def'a di dwa def'a ewil xwarin û betanî û ewana çûn, def'a di dwa bêtir kon çûn, xême çûn, xême ji xelkê re şandin. Baş. Li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê jî li Herêma Kurdistanê PDKS'ê hilmeta komkirina alîkariyên mirovî ji zerrdîtîn erdhejê re belav kiribû. Bersiva penaberên Rojavayê Kurdistanê di nava kampan de ji hilmeta PDKS'ê re çawa bû? Ji xwe ev jî cihê şahnaziyê ye ku him penaber in, him li kampan in, him wed'ê wan yê hejar e. Belam ew pariyê nanê xwe bi birayê xwe yê Kurdê Bakur û Rojavayê Kurdistan par kirin. Bahwerkî hilmetek yanî gelek kel û pel û pere ji wan kampan hatin ji bo alîkariya kesê me yê Cindirês û Efrîn. Belê. Nûneratiya Ewropa ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê jî her wiha hilmetek belav kiribû derbarê komkirina alîkariyan. Eger tu bêhtir zanyariyan derbarê vê yekê bide me. Her wiha li hevalanê me yê Ewropa jî, PDKS'ê jî, ENKS'ê jî dest pê kiribûn bi hilmetekî bêtir êwan bêtir pere bûn. Ewan jî bi re pereyek kom kirine lê hîna elan nekirine çiqas û çend û çawa wê bigihînin kesê muhtac.